بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی بن، سڵاڤێت خوداێ مەزن و دلۆڤان لسەر هەوە بن. ئەز بەختەوەرم کو جارەکا دیتر و لخەلەکەکا نوی و دگەل هەڤاڵەکێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام، هەڤاڵەکێ جحێل و تۆڵاز، ئوسامە بن زەید، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن، ئەم گەیشتینە فئێک. ئەڤە خەلەکا دوماهیە ئەم دگەل ئوسامەی دا، سێ خەلەکێت بەری نوکە ژی ئەم دگەل وی بوین، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. م هەندەک سیفاتێت وی، هەندەک ساڵۆخەتێت وی بۆ هەوێن ڕێزدار بەحس کرن. ئەڤرۆ کە خودێ تەعالا حەز کەتن ئەم دێتگەل ئوسامەی بن، ئوسامە بن زەید، بەلێ ڤێ جارێ ئەدگەل ئیمام عومەر، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن، و دگەل ئوسامەی پێکڤەم. دێ بەحسێ ئوسامەی کەین بۆ هەوێت ڕێزدار کانێ ئوسامە بۆچی الخەلەکە ئێکێکە بیراوەما بیتن مەدگۆتی ئوسامە حب رسول الله بوو، یعنی خۆشتڤیە پێغەمبەری بوو. بۆ خۆشتڤی الدو خەلەکت بەری نوکەژی مەگەلەک جارەڤە دووبارەت کرد بۆ خۆشتڤیە پێغەمبەری بوو، بۆ پێغەمبەری هەندە حەژت کرد. مانێ سەحابیەت دیتر هەبوون، ما ئەفهەمی سەحابیەت دیتر کیبار الصحابە، بۆ هەندە پێغەمبەر علیە الصلوة والسلام حەش ئوسامەیت کەتن؟ مانێ دیارە ئوسامە هەندەک سیفاتت هەین. بەلێ جارەک بەری کو ئەم بەحسێ هەندێ بکەین دادگەل عومەری بین، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. نها ئەمیر المؤمنین ئیمام عومەر، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن، یە ڕینشتیە یە ڕینشتیە و ماڵێ بەیت المالە بسڕمانە تەوزیعت کەتن. سەردەمێ خلافەتا ویە ماڵێ بەیت المالێ تەوزیعت کەتن ئیمام، و نها دەورێ عەبدوڵڵا بن عومەر تێتن، یعنی کوڕێوی دەورێ کوڕێوی تێتن. وما ئیمام عومەر پشکە عەبدوڵڵای دەتێ، پشتی پشکاوی دەتێ، پشتی هەنگێ دەورێ ئەنکو دۆرە یا ئوسامەی دێتن، ئوسامە بن زەید. بەلێ پا ئیمام عومەر دوو جارە هەندی کێ دەتێ، هەندی ئوسامە بن زەید. الڤێرێ عەبدوڵڵا دبێژیتە باوێ خۆ، دبێژتە ئیمام عومەر، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. یعنی الڤێرێ عومەر وەختێ زێدەی دەتە ئوسامەی، دیارەش بەر هەندێ دەتێ، چونکی معیار ئیمام عومەر وەختێ زێدە دابا ئێکی دیارە فەضلەوی زێدەتر بوو، دیارە ئەڤە مرۆڤێک بوو یعنیش ئیسلامێ دەورەوی زێدەتر بووە. لەوما عەبدوڵڵا الڤێرێ هەندێ ترسیتن نەکو دەورەوی یەکێم بیتن، نەکو یعنی وسا بهزر بێتە کرن، دیارە وی کێم بۆ ئیسلامێ کریە و دیارە وی محاولاتت کێم کرینە. هەل ڤێ چەندێ ترسێتن عەبدوڵڵا، نەش هەندێک و خودێ نەکەتن بۆ ماڵ دنیا. نە عەبدوڵڵا بێژیتن ئەدڤیا خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن، ئەرێ باشە ما ئێکنینە شوان مرۆڤاوێت کو پێغەمبەر و سەحابی ئیمام یعنی ژێ ڕازی بن. لەوما پرسیارت کەتن، چونکی ئەو ژی ڕجاوی ئەو بوو کو زوهدا خۆ و جیهادا خۆ و ترسیانا خۆ کو ئێک بیتن سابقین الاولین الى الاسلام. بەلێ الڤێر پرسیارش بابێ خۆت کەتن عەبدوڵڵا بێژیتن لقد فضلت علی ئوسامە یا ئەبی، تا ئوسامە تەفضیل کرد بسەرمدا، تا یعنی ئەو خستە بەری کامن و تا زێدەتر داوی بۆچ؟ وقد شهدت مع رسول الله ما لم يشهد، و ئەز دگەل پێغەمبەری بوویمە هەند شەڕ و جیهادا دا و هەندەک مەواقفا دا کو ئەو دگەل نەبووە بۆ ئینا. فأجابه عمر، ئیمام عمر جوابا کوڕێ خۆدا عەبدوڵڵای گوتێ إن أسامة كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منك، ئوسامە لدەف پێغەمبەری عەلەیهی سڵاو وسەلام گەلەک حەشویت کرد، یعنی زێدتر حەشویت کرد، ئەو خۆشتڤیتر بوو لدەف پێغەمبەری لتە، یعنی ئەو زێدەتر پێغەمبەری حەشویت کرد، حەژێکردنا پێغەمبەری بۆ وی زێدەتر بوو شیاتە. وأبوه كان أحب إلى رسول الله من أبيك، و بابێ ویژی زێدەتر لدەف پێغەمبەری یعنی یە خۆشتڤی بوو ش بابێتە زێدەتر. یەعنی گۆتی بابێ ویژی پێغەمبەری سڵاوی خودای سەر بێ زێدەتر حەژێت کرد ش من ش ئیمام عومەر. Îna gotê eve ji ber hindê min hinde zêdetir dawî. Bes tu bêjî başe eve çi ye yanî ev kese tu bêjî kî bîtin ku yanî yê wisa bîtin ku li dev pêxemberî aleyhi salatu weselam pêxember hinde hecê biketin û hinde yê wisa bîtin ku îmam îbnu Umer negehîte menzîla wî. Êkê wisa bîtin ku ne îbnu Umer tinê belkî îmam Umer bi xwe negehîte menzîla wî. Belê ev e Usamê kurê Zeydî ye. Wekî me behs kirî. Usameyê hinde pêxember hecê diketin. Usameyê pêxember wî tefdîl diketin. Îmamê Umer wî tefdîl diketin. Usame leqebê wî navbeyna sehabiya de El-Hibbu ibn El-Hibbu. Xoştiviyê kurê xoştivî li dev pêxemberî aleyhi salatu wesselam. Babê Usameyê wekî xeleka ewilî jî me behs kirî Zeyd ibn Harithe xadimê pêxemberî bû aleyhi salatu wesselam. Xadimê pêxemberî ew ê ku hêşta yanî ew bû ewî binemala xwe hemî dayk û babêt xwe û ehlê xwe hemî yanî hêlan û xizmeta pêxemberî kir aleyhi salatu wesselam. Manê ehlê wî hatin Ew bû hatin, pêxemberî gotiye, Kîşka dê hilbijêrî? Heke tu hez key gel wan are? Got, Na, ez naçim. Ez dê gel te bim ey pêxemberê Xwedê û ez hez dikim xizmeta te bikim. Ev e yanî hemî tiştê xwe gorî pêxemberî diketin aleyhî selatu wesselam. Babê Usameyî Zeyd ev renge zelame bû. Lewma hibbu Resûlîllah bû. Lewma kurê wî jî hibbu ibnû hibbe. Ev bûn yanî hemî malê xwe fîdayê pêxemberî dikir aleyhî selatu wesselam. Ehlê xwe û eşîreta xwe û Dayk û babê xwe û hemî pêxemet îslamê. Lewma Pêxember aleyhi salatu vesselam nav beyna cemaetekê de ew bû hişta ku adet tebennî nehat bo îbtal kirin, betal kirin. Pêxember aleyhi salatu vesselam gazî kir eşhedukum enne zeyden hâzâ ibnî. İşte ev adete nav, nav İslamê nehat bo heram kirin. Xude Teala heram nekiribû. Gotê ez ewe dikeme şahid ku ev e kurê min e Zeyd. Yerîthunî we erîthuhu, ew dê mîratê li min bibet û ez dê mîratê li wî bem. Û û nav beyn nav misilmana de navê Zeydî babê Usamey hemiya digotê hemiya digotê yanî Zeyd ibn Muhammed, Zeydê kurê Muhammedî heta ew bû adet tebenî İslamê betal kirî û Usame ev e kurê Zeydî ye. Usame kurê vî zelamî ye. Û dayka wî Ummu Eymen wekî me berî me berî niha behs kiribû. Yanî hazîna pêxemberî bû aleyhî selatu weselam. Ev renge zelame evê ye yanî pêxember aleyhî selatu weselam hecê diketin. Dayk û babê wî eve bûn. Piştî hingê Usame ibn Zeyd heker em sehkeyne menzerê wî ser û sîmayê wî şiklê wî yê xaricî dê bînîn wekî ruwat ew ê bo me vedigêrin. Û mirovê dîrokvan bo me vedigêrin dibêjin wisa wesfa ew ê dî dikin yê Usameyê dikin dibêjin eswedun eftas yanî mirovekê reş Usame mirovekê reş û eftas difna wî yê muşeweh bû difneka yanî ya ya rengê wî yanî yê kirêt bû. Yanî va du kelîma muerrix û mirovê dîrokvan va du kelîma cewaba me didin. Dibêjin yanî zêdetir ser sîfatê wî naaxivin. Şiklê Usameyê dibêjin eswed, eftas, reş û difna wî ya ya kirêt û ya muşeweh bû. Belê pa kengê tu bêjî îslamê îhtîmam şiklê xaricî dabîtin. Îslamê kengê îhtîmam bi menzerê xaricî daye ka ser û sîmayê mirovî yê ciwan e yê kirêt e. Îslam îhtîmamê vê çendê nadetin. Pêxember aleyhissalatu vesselam ev dibînîn dibêjîtin Ela rabbe eş ela rubbe eş'ase exber zî tamreyn la yu'behu leh lew eqseme alallahi le eberre. İhtimale mirovekê ser qijavij û yekirêt û ewê dî ihtimale yani ku kes ihtimamê pê nadetin ihtimale yani heke sîm bixotin û bêjte Xudê Teala lazime vî şolî bikey ihtimale Xudê Teala wî şolî bo biketin. Li def Xudê Teala menzerê xaricî îhtîm yanî li def Îslamê de Îslam îhtîmamê bi menzerê xaricî nadetin. İnne Allahe la yanzuru ila suwerikum ve ecsamîkum welakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Xudê Teala seh nakete ser û sîmayê me ka yê ciwan e, kirête yê çawa ye. Belkî Xudê Teala seh kete dilê me û emelêt me ka çi ne. Bes Usame xudanê emela bû, xudanê kiryara bû. Xudanê karî bû, eker karek pê hatba kirin da tenfîz ketin. Mirovek bû bi rastî kar dikir bo Îslamê, lewma ev mirove bû Pêxember aleyhîsselatu wesselam hecê diketin. Bes da li vê rê bînerê rêzdar em da şiklê Usameyî pêlîn, da da behsê ser û sîmayê wî nekeyn. Da şiklê wî yê reş û difna wî ya mişeweh. Yanî eve ev tişte li mîzana îslamê de yanî filsekî naçin, şikil yê reş bît yê spî bîtin eve li def îslamê de di mîzana îslamê de hisêb bo nayete kirin. Em da vê pêlîn bes da em seh keyne welaa Usamey. Usame çi mirovek bû. Yanî hez kê dikir? Hez pêxemberî dikir aleyhî selatû weselam. Welaa wî bo îslamê bû, bo pêxemberî bû, bo Xwedê Teala bû. Her wisa fîdaa wî, xwegorîkirina wî bo kê bû? Hemî pêxemer dînê Xwedê Teala bû. Evê wel wî diketin. Û her wisa eger em seh keyne meznahiya meznahiya kesatiya wî û jiyana wî dibînin ya tijiye li hindê de xwegorîkirinê pêxemet îslamê û hejekirina îslamê û welaa îslamê de. Eve ya giring e di îslamê de. Bila kesek bîtin ser û sîmaya wî û rihêt wî bila du bihosta dirêj bin. Bes heker welaa wî bo îslamê nebîtin, heker welaa wî bo mirovê di bêdîn bîtin û heş mirovê di bêdîn biketin, Bila yanî wekî dibêjin îsbala wî ya ya li kîrê bîtin bes heker welaa wî bo bisurmana nebîtin berdewam li ber bigerîyetin eyba bisurmana bibînîtin yanî li ber eybê bisurmana bigerîyetin û berdewam yanî axiftina bêjte bisurmana û beramber kufrê û bêdîniyê jî yanî wî çi helwîst nebîtin wî çi mewqif nebîtin. Ev e îslamê ev renge mirove na nevên. Bila şiklê wî mezherê wî yê xaricî yê ciwan bîtin mezherekê yanî yê xudan teqwa bîtin. Mirovekê xudan yanî dîndar bîtin. Na îslamê ev e nebî. Îslamê divêtin mirov xudan kiryar bîtin. Bi kiryar karê twî, emelê twî, dilê wî çi tê daye bo îslamê. Wela a wî heta kengê bo îslamê ye. Îslamê ev e ji me divêtin. Usame ji van renge mirovan bû. Usame şiklekê kirêt hebû, şiklekê reş, difneka muşewwe. Bes emelê wî, emelê mirovê mezin bû. Kiryarê mezin li dev hebûn. Ev bû wel wî kir ku pêxember hecê biketin, bîte qaîd, bîte serkêş, bîte hecêk, yanî hemî xelk hec wî biketin. Pêxember silavê xwe li ser min berdewam digel xwe bigerînîtin. Belê ev îzen Usametu bnu Zeyd Pêxember aleyhîsselatu wesselam hen heşwî kir ji ber van sîfata dibêjîtin Inne Usametu bnu Zeyd lemen ehebbu nnasi ileyye Ev ji xoşdivîtirîn xelkê li def min we innî le ercu en yekûne min salihîkum û ez hîvîdar im ku ev ji mirovê di baş e tewe bîtin festewsû bihî xeyra hîn digel wî di baş bin. Usame Xwedê Teala jê razî bîtin Herçiyê sîfatêt baş bûn, yê ciwan bûn li defî hebûn. Yanî bi rastî eve bûn wel wî kiribû ku li def Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam di dilê wî de hejê biketin, li çavêt Pêxemberî de aleyhîsselatu wesselam mirovekê mezin bîtin. Usame kurê du du mirovêt baş bû. Kurê jinkeka paqiş ya îmandar û teqwa û mucahîde, jinkeka ya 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 ji Xwedê tirs, Jinkek ku ku yanî pêxemet îslamê berhev bû hemî tiştekê biketin û her wisa babek ku xwe gorî îslamê kir û û wekî dibêjin xizmeta pêxemberî dikir aleyhî selatû wesselam. Û her wisa Usame şiwan mirova bû ew ê ku xeyrî îslamê sucde bo tiştekî nebiriye. Usame digel hindek mirovekê biçêk bû bi emir Biçêk bû, cihêl bû, belê pa îmaneka qewî hebû. Mirovekê xudan îman bû, yê qewî bû, bisurmanekê qewî bû. Welaa wî ya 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 yanî ya tund bû, ya qewî bû bo îslamê de. Ezîmetek hebû bi rastî ku kesê ev ezîmete li def nebû. Mirovek bû Usame bi rastî zekaeka yanî wekî dibêjin zor zîrekî li def wî hebû. Mirovek bû tewazu'a xwe de zêde zêde yê mufrid bû yanî zêde hind hind xwe kêm dana beramberî bisurmana yanî wekî dibêjin li hedî derdikevt. Her wisa li pêxemet dînê Xwedê Teala de bi rastî wî çi hudûd nedizanin ku xwe gorî ketin. Yanî bi xwegorîkirina wî bo Îslamê û pêxemet rêka Xwedê Teala de hudûd bo nebûn. Li vê hemiyê bila em pêlîn Usame êke ji wan mirovan ew ê ku bi rastî temsîla vî dînî diketin. Temsîla dînekî diketin ew dînê dînê Îslamê ku ferqê navbeyna mirovekê reş û mirovekê spî naketin. Li vê rê eve bo me diyar dibîtin el Rengê Usameyî de, rengê Bîlalî de eve dê bo me diyar bîtin ku Îslamê ferq û cudahî navbeyna mirovê spî û reş nekiriye ku evro. Ku heta yanî dinya maye xelk vê çendê de nalînîtin. Eve îslam bû hat ku ferq û cudahiyê navbeyna mirova de nehêlîtin. Ennasu sewasiyetun ke esnanil mişt. Mirov hemî wekî êk in. Lazim e ferq û cudahî nebîtin wela eve eve eşîreta min e û eve mirovekê dîtir e. Eve yê reş e û eve yê sor e û eve yê spî ye. Eve ev cudahiyet îslamê de nînin. Îslam ferq û cudahiyê naketin navbeyna kesê de, navbeyna çi reng û lewna de, navbeyna çi ezman û yanî çi new'ê çi reng û ezmana de. Hemî wekî êk in li dev Xwedê Teala. Inna ekramekum indallahi etqakum. Baştirînê hewe ew e li dev Xwedê Teala yanî yê bi teqwa bîtin. Lewma Îslamê dê bînî ev mirovê reş ew ê ku rengekê mişewehî difneka kirêt hey belê Îslam heşwî mirovî diketin. Pêxember heşwî mirovî diketin. Çunkî bo Li Îslamê de reng mîzan yanî pêver nîne. Reng qîmet nîne li def Îslamê de belkî emelî qîmeta heye li mîzana Îslamê de. Her wisa li vêrê tiştekê dîtir dê bo me yanî ev ev mirovê reş wek Usamet û Bnu Zeyd dê bînîn eve bi rastî wekî me gotî mekanek mekaneteka mezin hebû li def Pêxemberî aleyhî selatû weselam û li def sehabiya. Li vêrê Da sehkeynê Usame me dît yanî em dê bînîn Usame û ew roja fetha Mekkehê bû digel pêxemberî aleyhî selatû wesselam ev mirovê reş dê bînî li dev pêxemberî bi rastî ew saetêt ku yet yet îslam têda serbilind îslamê fetha Mekkehê kir saetêt ezîziyê saetêt yet serkeftinê Debînî eve şilayê rastê Usame ye û şilayê çepê ve yani şilayê rastê Bîlal e û şilayê rastê Usame ye. Ev her du mirovêt reş yet yet yani rengî ve dikirêt bûn. Debînî her duka yani cilkek wekî dibêjin pîstekê reş yê kiriye pîstê wa pîstekê reş e. Belê pa kelîma Xwedê Teala dilê wana de bi rastî ew ew ezîz kiribûn, ew mezin kiribûn dev bisurmana. Mirovê mezin bûn bo çunkî wana heşt Xwedê heşt dînê Xwedê Teala dikir. Wela awa bo Îslamê bû. Û her wisa wana xwe gorî Îslamê dikir îzen ev mirove madem emel û kiryarê di baş hene li dev Xwedê Teala jî de mekaneteka mezin ya hey û di Îslamê de mekaneta wa ya mezina rêz dê lê ête girtin. Berova jî Yanî enzîmê dîtir ku ev roke dibînîn yanî bi rastî mirov dê bînî çawa cudahî ferq û cudahî navbeyna rengan dê ête kirin navbeyna ew eve nêzîkî min e û eve nêzîkî min nîne ne îslamê de ev tişte nîne bila mirovekê reş bîtin bes madem mirovekê paqij e mirovekê baş e mirovekê pirêk û pêk e miroveke xudan emelê di baş e evel dev Xudê Teala yê ezîz e. Hêşta wekî me gotî umrê wî ne negehiştiye 20 saliyê, 18 saliyê de Îslam wî dikete qaîdê ceyşî de. Ceyşekî ku Ebû Bekir û Umer li ber destê wî her wekî xeleka borî me behs kirî. Bes da em vê pêlîn dê ên mewqifekê dîtir ji mewaqifêt Usameyî behs keyn. Ew jî ev e ku Usameyî bi dirêjahiya jiyana xwe ders lê wergirt. Ku ev derse bi rastî bo me jî ders e. Usametu bin Zeyd Xwedê Teala jê razî bîtin. Dibêjîtin Pêxember aleyhî selatû weselam berî bi du sala berî wefat ketin. Ewî dikete emîr emîrê Siryekê firê diketin bo beramberî dujminî hendek muşrik hebûn bo beramberî wana firê diketin. Usame wextê çîtin û şerê wana diketin. Taban ev ewel îmaret bû ku ewil car bû Usame bîte serkirde qaîd qaîdê ceyşî. Dibêjtin taban serkeftineka mezin dest ve îna Usamey ew cey şikandiye muşrika. Wextê zivrî û keyfa wî yê xweş û sehabî keyfa wana xweş dibêjtin keyfa pêxemberî jî aleyhi salatu selam gelek xweş bû. Bes dam guhê xwe bideyne Usamey qisatê bo me vegerê. Dibêjîtin wextê ez hatime dev pêxemberî û min ev xebere da pêxemberî aleyhi salatu selam bêjtin pêxember gir nijî û keyfa wî xweş bû. Bes bêjtin ez nêzikî xwe kirim piştiyên dibêjtin min Bo wî vegera gotî min gotê wextê me kafir şikandîn zelamekî dibêjîtin zelamekî şîrê wî xwîn lêt hat hendî bisurman kuşt bûn û goştê bisurmana pêve dibêjtin ez nêzîk bûm min rima xwe dana dadan mê gotî wî gotî eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammed Resulullah bêjtin bes gel we got jî min her ew kuşt. Bêjtin wextê ev axiftina gotî pêxember aleyhi salatu vesselam gelek lê êciz bû. Gotî û pêxember rengê wî têk çû, gote Usamey. Edrekte raculen we ehweyte îleyhî birremh feqa ev axiftina dibêjtin bêjtin weyheke ya Usame weyheke ya Usame sê cara Pêxember aleyhî selatu weselam dubare diketin bêjtin fekeyfe leke bila îlahe îllallah ev zalame got la îlahe îllallah û te her kuşt ew weyheke ya Usame sê cara we dibêjtê bêjtin Pêxemberî aleyhî selatu weselam hin eve dubare dikir min xwezîk dixwast ku xwezîka ez hêşta bisurman nebûbam şinîka ez bisurman bûbam da Xwedê Teala hemî gunehêt min yê berî hingê Xefran bane. Biştin wellahî bo min bo dersek. Ez kesê dîtir nakujim ji niha pê ve ku bes ev axiftina got bîtin la îlahe îllallah. Çunkî hind la îlahe îllallah li def Xwedê Teala yê bi qedr e û li def Pêxemberî aleyhî selatu wesselam. Vêca eve taban eve derseka mezin bû Pêxemberî aleyhî selatu wesselam da Usameyê û da me jî yanî bo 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 hemî bisurmana ku bi rastî derseke Însaniyeta Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam, edaleta Pêxemberî, bilindiya ya wekî dibêjin menzîla ya ya mebde'ê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam, ezameta dînê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam, exlaqê Pêxemberî bo me li vêrê diyar dibîtin. Yanî muşrekek, kabrayekê kafir yê muharib ku şîrê wî, xwîna pê ve, goştê bisurmanayê pê ve hêşta bisurmanê dikuştîn, Bes li wî demî jî da ker bêjtin la îlahe îllallah îslam li wî dibûrîtin. Îslam yanî îslam dînê urfê nîne. Aha sehkenê li vêrê dî dê careka îtir bo me diyar bîtin. Îslam dînê tundûtîjiyê nîne ku hendek dibêjin wela heker heker hukum bikevîte destê îslamiya da wan îslamî a îslamî wisa îslamî tusa mirovê tundûtîj in. Nexêr eve axiftin in ev axiftine xelkekî bo xwe çêkirîn beramberî bisurmana da bisurmana pê Pê bişkînin navbeyna nav xelkî de. Heke ne ev e îslam e, ev e exlaqê pêxemberî ye û ew ê dîv pêxemberî û ser rêbaza pêxemberî biçîtin ev e exlaqê wî ye. Yanî heker beramberî wî şîr xwîna wî pê vebîtin, goştê wî pê vebîtin bes bêjî la îlahe îllallah îslam çil wî naketin. Dê lê bûrîtin. Ev e yanî evî kabray ev la îlahe îllallah got îhtîmale bes ji ber hendê bû da da yanî wî nekujîtin. An da carekay tir firsetek lê lê helkevîtin wî bikujî tewe carekay tir. Bes digel hendê jî pêxember silavet Xwedê li ser bin em li hindê hişyar kirîn ma hay ji dilê xelkî nîne. Yanî ma belkî dilê wî la îlahe îllallah têda bîtin. Bi rastî Usame heta jiyana wî mabû wî hay ji vê axiftinê hebû. Ev e mewqifê pêxemberî bû bo Usameyê. Îca lazim e em tiştiyar bîn. Ev e eger bo zelamekî ku kafir bîtin û muharib bîtin û di şerî de bîtin, ba tu çi dibêjî eke bo zelamekî ku bisurman bîtin, ku berdewam bêjtin la îlahe îllallah û tu biçî şerê wî bikey. Îzen lazim e gelek hişyar bîn gelî bira. Îslam, Îslam bi rastî têgehiştin e, fehm e. Îslam dînê semahetê ye, dînê lêbûrînê ye. Lazim e em van mefahîman fêr bibîn, ma hay jê hebîtin û van mefahîman jî dê li sehabiyet Pêxemberî aleyhî selatû weselam dê fêr bîn heta xeleka bêt û rojeka dîtir ji rojê jiyanê û gel sehabiyekê dîtir ji sehabiyet Pêxemberî dê gehîne fêk vêrê jiyana Usameyê bi dîmayîk hat. Usametu bnu Zeyd teb'en wekî dibêjin wefat kir ji yê 45 saliyê de ziviriye li dev Xwedê Teala. Em li vêrê dê jiyana wî bi dîmayî keyin û heta xeleka bêt digel sehabiyekê dîtir dê dabîn. Bimînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.